Belê niha jî berê xwe bidim cotkarê birîndar Şivan Botî got ji bo ku bizanibin çîroka wî çi ye di çi rewşekê de hate gulebarankirin ji aliyê cendirmeyên Tirkiyê niha yekser zê berê xwe bidim mêvanê xwe Kak Şivan hevdema te baş be destpêkê de eger tu ji me re behsa çîroka xwe bike di çi rewşekê de te hat gulebarankirin ji aliyê cendirmeyên Tirkiyê kerem bike. Belê Destpêkê de ez spasiya qenata hewa û karmendê wê Hemîçka dikim ku dengê me dikînin munazame hiqûqilînsan û cihê me'nî Hemîçkê. Ez jî weka kurike kurikê cotkar weka Hemîka zanin herêma Cezîrê herêmekî ya çandiniyê ye ya zîraetê ye. Me jî erdê xwe çanda. Rabî me erdê xwe cotê xwe dikira û derektor derektora me dişixulî birayê min êş min kiçiktir ser bî dajonta rabî sekinî min got xêr e got wela xortoma me qetaye min got nexwe ka ez ê herim malê xortomê bînim neqeba cotê me û malê de jî du kîlometr du kîlometr û nîv tê he û ez jî hatim û em jî herêma me herêma ser hudûdê jî. Ez hatim min dît fîşekek li ber min ket û fîşeka di doyê ber serê min e çû xwe fîşeka di berdê ya sê lingê min da û rabî neqeba mezra banî û mezra çû mezra banî û mezra xwarê meslehek li wê dê ser rê ye rabî xwe pişt wê dê xwe ji ber wê meslehê ber wî dîwarî şixulî 20 deqa 25 deqa sima Welê halê xwe û rabî birakî min ê kiçik ew jî nezanî çi çî bûye hat werê cem me elesas arîkara me alîkariya me bike û rabî hat ez wî halî de dîtim bi tirs û qeleq û ew dî rabî ez tesav kirim gund û gundiya jî texsîr nekir em misav kirin dêrgê û wa bi riya hewe Ev bi riya hewe teşekura Doktor Qasim dikim yê Edmî ye û li wê di mualeca min kirin. Fîşek li vî milî lingê min da vî milî de vî milî re derket. Taban hikûmeta Tirka lê da, cendermê Tirka. Ev ne cara ewil e ser vî hudûdî jî wel wel muwatinê Rojava dikin. Û wê di mualeca min kirin dirûytin. Baş e kek Şivan te got fîşek li lingê te ket. Niha rewşa te ya tenduristî çawa ye, lingê te çawa ye, tu çawa tê dermankirin, tu li kîjan nexweşxaneyê bû yan tê hîn di nava nexweşxaneyê de yan te hatî malê? Ez duy nexweşxana Doktor Yaqûb de bîm. Li wê de emeliyat kir lingê min û vê sibhê mamê min ez îsaf kirim Qamîşlo misteşfa Nafiz de û ev riya hewe teşekura Doktor Fîras Dîşê yê yê fîzyayî dikim û Doktor Lezgîn yê esab dikim. Camê re texsîr nekirin û lingê min derman kirin, xwestin capsînê dew û eniha li malê me. Belê em hêviya silametiyê ji te re dixwazin gelekî spas birêz Şivan Botî cotkarê birîndar ku ji aliyê cendirmeyên Tirkiyê hat birîndarkirin. Em gelekî spasiya te dikin li ser amadebûna te. Spas.